Gelek ji me armancên mezin hene. Belê kêm ji me digehine wan armanca yan jî di binyat de hîç hewlekê bo bigehiştin bi wan armanca naden. Û di jiyana nûke de take delîveya ku pê bigehîne armancên xwe qutabxane û fêrbûn e. Her çende di demekî de qutabxane me fêrî pitirtirîn zanyariya diketin, belê ne çawaniya serederî kirin diket. Û qutabxane me fêrî zimana diket bes ne bikarînana wan di jiyana rojane de. Qutabxane hewl didetin teknolojiyayê berdest diket bes layanên baş û xirabên wê bi me diyar naketin. Ji layanekî û ji layanê dî qutabî. Qutabî divêtin baştirîn konum ra bi dest xwe ve bînîtin, belê ya amade nîne demê xwe pitirtirînî bi xîndinê ve bedin. Qutabî divêtin di hemî biwaran de şarezayî dest xwe ve bînît û pitirtirîn zanyariya kom biketin, belê ya amade nîne demê bikarînana accountên sosyal medyayê yan jî derkeftina digel hevalan kêm biketin. Qutabî divêtin di biwarê karê xwe de êkemîn bît û ji hemiyan serkeftîtir bîtin, belê ew wêrekiye nîne ku pêngaveka cuda ji yên berî xwe bihavêjtin. Anku di vê rê de xeletiya mezin ji me û îrada me ye. Pêdiviya bizanîn ku guherîna jiyana xwe berev baştirê dest pê diket ji guherîna xwe bi xwe. Û pêdiviya bihayekê mezin bideyne jiyana xwe, karê xwe û armanca xwe ji wî bihayê em dideyne accountên sosyal medyayê yan jî xewa xwe. Pêdiviya em tiştên berdest bi kar bînîn ne ku berûva jî. Û pêdiviya wêrekiyê bideyne xwe car car ji dervey sinorên diyarkirî hizir bikeyn û kar bikeyn da ku karên ciyawaz bi serkeftinên ciyawaztir bi dest xwe ve bînin.